Yalçın Küçük Mamostay Öcalan teorisyeni PKK. Beşe duyemin. Devleta Türkiye veki med beşa yekemin da ani zaman zılamê xwe istihbarat Yalçın Küçük li gor planeke rêxistî li nava partiyên çep û PKK da çendî divê beşê da em ê hinek westîgehên jiyan û çawaniyên tevlibûna Küçük bi PKK û nêzîbûna wê bi rêberê PKK Abdullah Öcalan baz bikin. Li vir em dikarin di çendî mînakan dan têkilên Yalçın Küçük digel Öcalan de şîrove bikin û mînak jî vê evin. Yalçın Küçük baş ku zanîngehê bi dawî tîne diçe nava rêxistinên çep da û piştî di nava dezgehê rêxistina pîlanên dewletê da wezîfedar dibe baş ku Erdogan tê ser desthilatê Yalçın Küçük li saziyê dê derêxistin. Ew sazî cihekî wiha ye ku her hemû zanyarên dewletê tê da kom dibin û bi tenê wezîfedarên dewletê dikarin herin wir. Küçük her jî sala 1960 de li vê saziyê de kar kiriye. Ew yek jî îspat dike ku Küçük ji bo dewletê kar kiriye. Dibe hebûna zanyariyên herî zêde û hesas di nava wan pirtûkan de ên ku ji aliyê Küçük ve hatine nivîsandin baştirîn dokûmentên bi li ser vê yekê ku Küçük di dewleta Tirkiye re kar kiriye. Dewletê hewl daye bi rêya Küçük aliyên dijber ên dewleta Tirkiye bi giştî û aliyên çep bi taybetî PKK yek ji wan aliyan e. Bêxebin çavdêriya xwe û berjewendiya dewleta Tirk de bikar bîne. Yalçın Küçük û grûpeke Tirk li sala 1970 de bas li pirsgirêka Kurdan kiriye, wan li sala 1988 de kovarekê bi navê Rizgariya Civakî bi çap kiriye. Di vê kovarê da kar ji bo PKK kiriye. Ev yek di demekê wiha de bû ku PKK bi tu awayekî xwedîsaziyekî ragihandinê nebûye. Di vê qonaqê da sererayî wê yekê ku givaşên dewleta Tirkiye her diçû zêdetir dibû. Lêbelê wan karî destûra bi çapgihandina kovarê ji dewletê re wergirin û kovarê çap bikin. Ew kesên li vir kar dikirin paş ku perwerde didît dihatin hinartin û ji bo nava Kurdan de. Dewleta Tirkiye paş sala 1988 dibîne ku hejmara wan kesên diçin nava rêxistina PKK da her ku diçe zêdetir dibe. Dewletê ji bo ku PKK wexta kurdatiyê dûr bike û bibe ser xeta dewleta Tirkiye rêyên cuda bikaranîn. Her ji destpêkê hejmarekî herî zêde ji roşenbîr û nivîskarên çûn Cem Öcalan û bi yekî zanyarî di navbera dewleta Tirkiye û Öcalan da di înan û birin. Di nava wan da Yalçın Küçük baştir ji her kesê di berjewendiya dewleta Tirkiye da tev digere. Bo gotneke dün têkiliya Yalçın Küçük digel PKK da têkiliyekê bi pîlan bû. Küçük li sala 1989 de diçe Lübnanê û digel Abdullah Öcalan da raportek medyayî saz dike. Dema Yalçın Küçük ji Almanyayê diçe Şamê ve digere Tirkiye video wêneyên taybet bi danûstandina digel Öcalan û manawî yal gel Öcalan balefirgehê ji aliyê polîsan ve tê girtin. Pişra kanalê TRT yê ser bi hikûmeta Tirkiye ve ew video li ser ekranên xwe nemayiş kirin. Arrast heya sala 1980 kesê di nava Tirkiye da Öcalan nas nedikir. Ji bilî grupa Öcalan bixwe. Lêbelê paş vê yekê anku di navbera salên 1988 heta sala 1999 de wexta video û wêneyên Öcalan li ser kanalên dewleta Tirkiye tên nemayiş kirin, êdî Öcalan dibe xwedî navûdengekî bêhempa. Duwan wêne û videoyan da kadroyên PKK'in Akademiya Mahsûm Korkmaz tên berçavkirin û bi vê yekê dewleta Tirkiye propagandayên ji bo Öcalan dike. Herkes baş fêm dike ku li sala 1988 da enfal û komkujiya Kurdan li Helepçe pêk hat. Ev yek bû sedemên ku bandorekî herî mezin li ser hest û hizrê nasyonalîzma Kurdên Bakur bêkirin. Bi vê yekê pêleke herî mezina nasyonalîzma Kurdî li Bakur dirist dibe. Dewleta Tirkiye baş fêm dikir ku ew pêla hest û hizrên neteweyî wê pêş bikeve. Lawma ji bo rêgirî kirine li vê yekê. Abdullah Öcalan bikar anî da ku dîsan Kurdan bi dewletê ve girê bide. Ji ber ku neteweya Kurd neteweyeke dîndar e. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hayya alel ayş. Hayya alel fat. Allahu Ekber.
پر زحمت به پارتی که مارکسیستی و بگریدان لما کردن باکور بیتر نیزی پدکی بون به تایبت حریم بوتان و جلمرگی جبرکو او حریم جعالی جغرافی پر نیزی حریم باشوری کردستانی نه پدکی لوی دمی حیا نها وکی تاک پارتیا ناسیونالیزم کردی تب دیگرو تا رژه که حریم مزن کنجا خو لسر هر چار پارچه کردستانی هبو belgeci li ser vê yekî pir hene lê belê beşdarkirina Kurdên her çar parçeyên Kurdistanê digel mela Mustafa Barzanî û bi taybetî her du şûrişên Îlon û Gulanê de baştirîn belge be. Dewleta Tirkiyê ta ku bikare bi zava Barzanî û hêza pêşmergeyan li başûrê têk bişkêne û kenca wan li ser Bakurê Kurdistanê kêm bike yan jî ger divê şiyan da bê kenca wan tune bike. Li Bakur dest bi planekî qirêj kir û wan bi destên xwe Öcalan wekî Serokê Kurdan dan asandin. Yekem kesê ew plana dewleta Tirkiyê duwarê pratikî da bicî kirî kesek bû bi navê Doğu Perinçek, Serokê Partiya Karkerên Tirkiyê. Perinçek di kovara xwe ya bi navê 2000 doğru yani berib 2000 da wêneyên Öcalan belav kirin û bi vê yekî PKK û Öcalan gelê Kurdan nasandin. Pişra Yalçın Küçük bi vê karî rabû. Yalçın Küçük dema li sala 2009 de tê binçavkirin bi tawana wê yekî ku di nivîsandinên xwe da behs li Öcalan kiriye û beşdarî mîtingê wî bûye bi vê awayî li hember dadwerê dadgehê bilind a Tirkiyê da bawernameyê ji xwe dike û dibêje. Net olan bir nokta, kim bu ülkenin, Türkiye Cumhuriyeti'nin küçülmesini istemiyorsa Barzani'yi teskin etmek yerine Barzani'ye karşı her türlü imkanlarla mücadele etmek zorundadır. Biz bunu yaparız derken ben bunu söylüyorum. Li salên hefteyan da me baş fêm kir ku planekî Emerîkî heye û dixwazin Kurdan bi rêya Axa û Şêx û Barzaniyan li hev kom bikin. Me xwaz vê plana Emerîkî ji nav bibin. Me rê neda Kurd bibin alîgirên Barzanî. Ta ku em bikarin li dijî Barzanî tekoşînê bikin. Me baş fêm dikir pêwîstiya me bi Kurdên Tirkiyê heye. Bi Kurdî Yalçın Küçük nêzîkî 10 salan di peywendiyekî herî Xurd da bûye digel PKK û rêberê wê bi navê Öcalan ev peywendiyê li salên 1988 ta ku 1998 berdewam bûn û duwan salan da rola mamosteyê rênîşanderê PKK û rêberê wan tev geriyaye.